فری براو جیرا انجام ازمون یک کسی اشکره بو نین زانینگان جبو و هفتیا پیشیا مجی خوندکار لیکولینه که باش دوی بکن هفتی یک پیشیا وانه دوی لیکولینه که باش بکن کیجا زانیگی کیجا بش لگوره پوانه لگوره ریزه با آوه تکنیکی دوی هنک مسئله مرف زانه به دوی مرف جی جپسپورین وی کاری را خبر بده مربوارا مجول بوه حتی مربوان بشه وره داکو کدا مروا بله سبب نچه و هفتیا پیشیا مگرینگه جبو ترجیحین یک کسی Encamên azmûnên têketina zanîngeyan GKS eşkere bûn, xwendekar dikarin ji ser malpera ÖSYM'yê puanên xwe hîn bibin. Piştî eşkerekirina encamên azmûnên a jî wextê lêkolîna beş û zanîngeyan dest pê dike. Lêberê divê ne îjbîrkirin ku îsal beşên perwerdehiya êvarê hatin girtin û 15,000 kontenjan kêm bûye. A pêşî îsal kontenjanê zanîngehê de girtin çêbû. Nêzî 15,000 kontenjan hate girtin. Evana bile bir seri xwenekin deyî bêtir bi mamosteya re bişêvirin. Pispor ji bo vê pêvajiyê balê dikişînin ser giringiya şêvra bi mamosteyên rêberiyê. Bira bigerin, wan stêk min ji wan re gote yok hatla sû davîsê de xwe jî fehm bikin, mesleka jî fehm bikin. O ji xwe re qeba ewkî çêkin, lîstekê çêkin ama bê şêvirmenda bê rêber mamoste rêberiyê nekin. Pispor dibêjin xwendekar dikarin ji bo lêkolîneke baş ji malperên Dabîs û Atlasyokê jî îstîfade bikin. Çıka ihtiyaç Türkiye'de el, dünyaya çıka pişti mezuniyete ve sekine çıka peredistine, çend saat bir şoğle bersive xwe gişî ve jüve site kare bistine. Li gorî pispor û mamosteyan divê xwendekar li ser beş û zanîngehan lêkolîneke baş bikin. Ya 2 sala ya 5 sala ev mezun bun. Vadek mezun bun. Vî meslekekî îro neqandine, evê jê re çi bîne, evê karibe bicî bibe, evê bibe memûr, evê bibe li piyasê bigere akademisyen. Ji bo wî havî evê karê xwe bi serê xwe çeke ya jî devletê bişoxle derê dervê devletê evana kişi gerkî fehm ke. Çav li rêne hefteya pêşme jî pêvajiya tercihan dest pê bike.